Serpêhatiya derweş û rovî. Derweşekî di jikefta kuwêtê de biketa înziwayê roviyekî nexweş, bêker nehatî û êdî nikare ku jiyê xwe rabe dît. Derweş xwe re wiha got: "Vî roviyê evdal çawa dixwe û çawa vedixwe?" Derweşê dema ku li ber kerema Xwedê şaşmayî bû, jinişka ve şêrekî ku di devê wî de nêçîra wî hebû derket holê. "Şêr?" Nêçîra xwel wê derê bi yek carî xwar û ji wir derket û çû. Tiştên mayî jî rovî xwar û qedand. Xwedayê ku rizqê hemû kesan dide, roja dipey de jî bi hewayekî din dîsa xwarina rojane ya rovî şand. Derweşê ku hemû tiştên bûyî bi çavên xwe dît, çû xwe avê te mizgeftekî. Ji wê rojê pêda, dev ji îş û karê xwe berda. Bi hêviya ku Xweda ji xeybê rizqê wê jî bişîne, dest bi sekinê kir. Ne xerîb û ne jî nas û dost, dema kesek lê nepirsî, demeke dirêj derbas nebû, ji birçî bûnê li ser çerm û hestiya ma. Jineçariyê sebra wî jî û îdraka wî jî yek bi yek ziha bûn. Di heman demê de ji mihraba mizgefta ku tê de ketibû înziwayê dengek hat. "Ey mirovê bi xwe re nedîtî, yê ku tu wekî rovî bê dest û bêling hewceyê xelqê bî, bibe şêr û wisa bixebite ku qenciya te bigêje xelqê, çima tu bibî wek rovî û bi bermayiyên kesan têr bibî. Ger tu bibî wek roviyê ketî û ji bo xwarinê li benda kesan bî, ew ê kûçik jî ji te çêtir bin. Haydê, nesekne, bixebite, xîret bike, hem bixwe û hem jî bide xwarin, çav ber nede bermayiyên kesên din." Derweş şaşîtiya xwe fehm kir. Derket û ber bi îşê xwe veçû. Ji vir pê de hem ibadetê xwe dikir û hem jî dişoxolî.